Îro êriş li ser Rojavayê Kurdistanê tune bûn. Lê Asayîşa Rêveberiya Xweser dawî amarên êrişên Tirkiyê eşkere kirin. Asayîş di daxuyaniyekê de dibêje, Tirkiye ji 23 vê mehê ve îro 27 mehê 1168 êrişên ezmanî bi dron û balafirên şer encam dane. Di wan êrişan de 18 kes şehîd bûne, çar ji wan serbaz in, her wiha 54 welatî û 14 serbazên din birîndar bûne. Ev dîmenên taybet yên Rûdawê ne, dîmenên wan êrişan in, êrişên balafirên Tirkiyê ku çûbûne ser Rojavayê Kurdistanê. Ev cihekî petrolê ye ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hatiye bombebarankirin, hûn dibînin agir pê ketiye. Di sê rojan li ser hev Tirkiyê Rojavayê Kurdistanê bombebaran kir, ji herêma Şeheba ya Efrînê bigirin heta bi Kobanê û Dêrika Hemko. Ev wêstgeha Swîdiyê ya Xazê ye, hûn dibînin Tirkiyê agir berdaye wê wêstgehê, otomobîl hemû şewitandine. Ew bûye sebeb, ew êriş bûye sedem ku kehrebe li ser herêmê were qutkirin. Kehrebe li Kobanê, li Amûdê û li Swêdiyê jî hema hema bêjin li hemû Cizîrê jî ji ber wan êrişên Tirkiyeyê qut bûbû. Ev dîmenên Swêdiyê ne, dîmenên taybet in ku ji bo Rûdawê hatine şandin. Li ser van êrişên Tirkiye Rêxistina Pijîşkên Bê Sînor a Navdewletî behsa wan êrişan kir, daxuyaniyek belav kir. Di wê daxuyaniya xwe de dibêje ew ji ber êrişên vê dawiyê li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî, Rojavayê Kurdistanê gelekî dilgiran in. Jêrxaneya sivîl û navendên tenduristî hatine bombebarankirin. Rêkxistina Navdewletî Pijîşkên Bê Sînor dibêje ew êriş wê bibin sedema wê yekê ku xizmetguzarî li ser welatiyan were qutkirin. Bang li hemû aliyan dike ku rewşa sivîlan li ber çavan bigirin. Daxwaz kir ku jêrxaneya sivîl neyê bombebarankirin. Weke şermazdarkirinekê li hemberî van êrişên Tirkiyê li her du bajarên Almanya li bajarê Köln û li bajarê Hanoverê Êdî xelk derketine kolanan û ew êriş şermezar kirin, ew êrişên ku Tirkiyê birine ser Rojavayê Kurdistanê xwepêşandanek saz kirin. Xwepêşandaran daxwaza rawestandina yekser ya êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê kirin. Em gelekî Kurd û Kurdistanî ne. Em ortaq nema serî xwe ji dijmin re dadixînin. Tu çi karibe vê miletî bi rêberê vê miletî bê, tu vê miletî pêş de bidê. Dikin em niha li bajara Kolnê li pêşa Kilîsa Mezin ji bo piştgiriya xelkê me yê Rojava weke ku ku dewleta dagirker Tirk li ser xelkê me yê Rojava xelkê sêfîl tedî du 15 şehîda jê 12 sêfîl bîn, zarok bîn, pîrek bîn li bajarê Kobanê û li Şehbayê û li her deverekî Kurd lê hebe ku ew hedefeke, armanceke ji dewleta Tirk re û dijminê me yê Kurda re. Em bêjin em ê deqeyekî rêzgirtin. Ji berî vê bi şeş sala de em tên, em kom dibin, em civînê xwe çêdikin bi miletê xwe, bi dengê xwe, bi rih û canê xwe ji bo miletê me û Kurd di Rojava de ku di bin destê dagirkeriyê û çeteyên wan de ku şeş sal in e. Darê di me, kevirê di me, zarokê di me, dêkê me, keçikê di me giştik dinalin û û bi hêrs bûne. Îro miletê me li vira li Kölnê kom bûye ji bo piştgiriya xelkê me yê Rojava. Bi rastî Tirk yanê welatekî faşîst e. Di halekî de demokrasiyê dixwaze. Di halê din de jî li Kurda dixe, dixwaze Kurda tune bike. Kurd. Bi vê tune bi sala em dibînin ku li Kurda dixe timî dixwazin Kurda tune bike. Her bijî gelê Kurd, bijînî yekbûna Kurda, bi yek bin. Nesekinîne dibin çend gotina me bixapênin. Em bêjin ewan bi xêr û silamet hatin. Weka hûn çişopênin şevê dî me. Newaf Xelîl berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji bajarê Bochumê li gel min e. Kek Newaf bi xêr hatî. Min hez kir bizanibim sebeb çi ye? Pkk li Tirkiyê êrişekê pêk tîne, Tirkiye Rojavayê Kurdistanê bombebaran dike. Yanî çi pêwendiya wê bi hev re heye? Sedem gi destkeftî Kurdan Rojava heye. Sedem gi ji ber rêveberiya xweser heye. Yanî çi sedem bû Tirkiye wekî serê rimê li hemberî referanduma Başûrê Kurdistanê sekinî. Tirkiye ji 101 salî de ji gava Peymana Lozan hatiye emzekirin heta niha hemû hewldanê xwe bi hemû cûreyan dike ji bo yî destkeftekî Kurda tune be. Yanî heta vê kêlîkê gelek caran rayedarê Tirk hîn dibêjin divê herêma Bakurê Iraqê tevgê herêma Başûrê Kurdistanê ji aliyê gelê Iraqê de, destûrê Iraqê bingehî de hatiye qebûlkirin, hatiye pejirandin û ji aliyê Neteweyê Yekbûyî de, ji aliyê Yekîtiya Ewropa, ji aliyê dinyayê tevî tê qebûlkirin. Yanî ew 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 hala ku Tirkiyê heye piştî 700 salî ji têkiliyê di navbera Kurd û Tirka de Lozan bi dawîanîna wê anî û ji wê demê de jî ji ber ku destûrê bingehê yê Tirkî de Kurd tune ne, wê hewldanê tim dewam dike. Ne wilo tenê ez dixwazim bi bîra te û temaşevana bînim, evaya tê bîra te kak Dilbixwîn, evaya navê Ehlam El-Beşîr e. Ehlam El-Beşîr tev ku General Mezlûm û rayedan Rêveberiya Xweser êrîşa li Taxa Teqsîmê û li Cadeya Îstiqlalê şermezar kirin û îspat kirin ku ji malbatek DAIŞ'î ye, hevjînê wê û birayê wê DAIŞ'î ne. Dîsa jî êrîşî Rojava kirin. Ya dî ya balkêş, her roj her li Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê navbera pkk û dewleta Tirk de heye. Yanî çawa avaya tê serrastkirin? Yanî bi gotinekê Ew destkeftiyê we tim dibêjin. Yanî ne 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 ez ser zimanê Erdogan dibêjim, ne ez ser zimanê Hakan Fîdan dibêjim. Divê ew dever armanca me yê, em ê hemû hewldanê xwe bikin ji bo têk bibin. Ji bo vê meselê pêk bînin, ew qasî tu dibîni kî ana li ber rejîma Beşar Esed digere ji bo têkiliya çêke. Kesek dinyayê de wê rejîmê nabîne, gi di wê astê de yê, gi heta têkiliya pêr çêke. Tenê Erdogan Nav rojê dawî dî navbînkariya Serokê Rûsyayê Putin dixwaze ji bo têkilî vegerin û bi gelekî zelalî dibêje. Çi dijmintiya kek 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 Newaf çi dijmintiya Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re heye? Yanî pirsa sereke ji war tê gotin. Yanî dîsa dibêjim ew destkeftiyê li wê dike hene Erdogan di 2012 bû ez bawer dikim got Û gotina wî ne ê bixwaz dikare lê vegere. Got em qebûl nakin du bakur çêbibin. Me bes tu yê Herêma Başûrê Kurdistanê û li cem me jî tedî em bakur û rojhilatê Sûrî ne, Rojava jî di nav de. Em qebûl nakin du bakur çêbibin. Ne tenê wilo di 2012 dawiya 2012 de destpêka 2013 de bêguman tê bîra te û tê bîra gelek temaşevanan çawa 32 grûb ya 33 grûbên çekdar Derbasî serê kaniyê kirin û şer dest pê bû çerê beraya Misra a herî navdar bû di nav wadê. Bi deh hezarê DAIŞ'ya di sînorê Tirkiyê derbas bû cem me û tê bîra dîsa tê bîra te û temaşevana wextê Erdogan got got kirî Kobanê bikeve û dûra yanî haydar bû xwe got yanî neketî lê wê bikeve tiştekî vî rengî got lê Kobanê Li ber xwe de û di pênc sala de şervanên azadiyê, şervanên YPG û YPJ û dûra Qesedê karîbûn di pênc sala de rêxistina herî tundrew di dinyayê de karîbûn têk bibin. Pirsa sereke yanî gelo DAIŞ metirsî ser Tirkiyê yan jî YPG û YPJ û Tirkiyê kek kek Newaf Tirkiyê em daxuyaniyên Tirkiyê dixwînin. Serokkomar bigire hetanî Serokê MITê, Wezîrê Derve û berpirsên berpirsên din yên Tirkiyê bi heceta hebûna PKK'ê li Rojavayê Kurdistanê êriş dike. Ê baş e ana gi PYK gi qesede pkk be û Emrîka em dizanin helwesta li berî PYK çi ye. Çawa Emrîka hevkar e bi bi hêzê Sûriya Demokratîk re, çawa serokê Emrîkayê berê Donald Trump bi bi fermandarê hêzê Sûriya Demokratîk diştexile û çawa PYK li wê dikê ye. Ya di ji 2012 de heta 2015 êrîşê ji gêrî hewldana dagirkirina serê kaniyê tiştek wilo tune bû. Kak Dilbixwîn. DAIŞ du sala bi bi dirêjiya 200 kîlometr 200 kîlometr li ser sînorê Tirkiyê bû. 200 kîlometr rojekê Tirkiyê guleyek ev giş agahî ne, giş malûmat in. Rojekê Tirkiye guleyek navê DAIŞ e. Tu tu wê deverê nas dikî ji ber tu Kobanê yî. Rast e. Girê Spî, Girê Spî wekî wekî digot şiryan el heyat yanî ê ê jînkirina DAIŞ'ê bû. Lê DAIŞ'ê Tirkiye sînorê xwe bi DAIŞ negirt. Roja şervanên Hêzê Sûriya Demokratîk şervanên YPG û YPJ Girê Spî rizgar kirin, Tirkiye sînor girt. Ya wê Tirkiye di vê dijminaya xwe de li beramberî Kurda dewam bike, ge dewam bike ji xwe wê encam wê wê bêguman encamin xerab bin. Ana tu dibîne Dewlet Baxçelî tişta dibêje meriv şaş dibîne. Ana ne a pêşî. A pêşî te dî dixwestin dorin teslîm bin. Kurd teslîm nabin. 101 sal te dî gotinekî li Rojava tê gotin belkî pirçê Kurdistanê dî dibê ge 101 sal bijî. Ev 101 sal di ser peymana Lozan derbas bû Kurd li ber xwe didin û şerê çekdarî jî ê di 1984 a de di 15 Tebaxê de ev 40 saliya xwe xelas kiriye. Ana tiştên neh di Rojhilata Navîn çêdibin. Rojhilata Navîn piştî heftê cotmeha 2023 wê nema vegere wekî berê. Di vê qonaxê de êdî rewşa Kurda jî ne wek berê ye. Kurdê kesekî danûstandin bi wan re dikir, ana koalîsyona navnetewî bi serokatiya Amerîka car bi car piştrast dike Qesedê hevkarê me yî sereke ye û ew hevkarî pêr dewam dike. Okey, Tirkiye jî ji vê yekê ne razî ye, her demê ji Amerîka dixwaze dibêje tu çekan didî wan. Lê ev cihên ku têne bombebarankirin kek Newaf, hemû cihên Amerîkî lê dimînin. Belê. Yanî Ê bêguman. Yanî ev bêdengiya Amerîka wê demê ji xwe Mezlûm Ebdî jî fermandarê HSDê rexne kir got baş e ev bê yanî ev lawazbûna helwesta Amerîka li hemberî van êrişan wê her wiha bimîne? Kengî Tirkiye xwest wê êrişî Kurdan bike? Ev jî yanî ez dixwazim çend gotina li ser rewşa dawî bêjim. Carna danûstandin fawadat dibin dibin bombardumanê jî tê kirin. Va roja Pir li ser meseleyê mufawadata yanî min xwend. Wek nimûne herî balkêş danûstandina di navbera Henry Kissinger û nûnerê Vietnamê li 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 Fransayê. 11 roja di bin bombardûmana herî dijwar de dibê wextê encam negirt û nûnerê Vietnamê gav paş dinavêtin Nixon ji Kissinger pirsî çare çî got hîn bombardûman zêde dibe lê wextê ev encam nebû dawiya dawî de neçar bûn yanî çarakî bîn. Ez zanim rewş cuda ye û ez zanim hêzê Vietnamê û rewşa wî çaxî çi cuda bû. Lê ana dibê werin me danûstandinê bikin dixwazin berî danûstandinê deverê xera bikin û hewl bidin ku Kurda destê xwe didin. Kurd destê xwe nadin. Emrîka jî di cîna de dibêje dibê Yanî em hatin vê de şerê DAIŞ'ê bikin. Dê şerê DAIŞ'ê tiştê dewleta Tirk dike rasterast dikeve xizmeta şerê DAIŞ'ê de. Berê me digot şaneya razayê yanî xelayê nayê me. Ana ne xelayê nayê me ne. Ana xelaya xelayê wa çalak in û êrîş dikin û heta deverê DAIŞ'î tê digirtî. Ne tenê cê sûtemeniyê, ne ne cê neftê tenê û ne cê karebê tenê û ne cê asayîş tenê. Cîn hene yanî tiştên pir besît in ê pêtiviyê jiyanê ne. Hedefên stratejî yê dewleta Tirk ew dever wek tim dibêjin wê deverê xera bikin, xelkê neçar bikin koçber bibin û beşekî stratejiya girêdayî git 1925 de navê Qanûn Islah Şerq bû yan jî qanûna reformkirin yan çaksazkirina Rojhilatî git berî di 1925 de bû di serê li Efrînê pêk anîn. Li girê li serê kaniyê 20 yanî 43 kes tenê mane hew didin ku wê deverê ji vala bikin. Ev dijminaya stratejî gi bihayê wê Tirkiye nede bêguman wê wê dewam bike. Emrîkî Rûsî yanî ez nizanim wê çi danûstandin bê kirin lê şeklê têkiliyê bi Emrîka re bi taybet di bahoriya min de gerek bê guhertin. Yanî em çawa hevkarê hev di şerê DAIŞ'ê de ku em û qasî karin Vî şerê dewam bikin. Û hûn jî temaşe dikin yanî wextê tiştek rastî ji Bakur Rojhilatê Sûrî derketibana ev şervan em ê kî wê zanibin. Yanî vê meselê wî çar kes nikar tişt bê. Ne ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê derketine, ne ji Rojavayê Kurdistanê derketine û her du şervanê ge ew devera mezin encam girtin yanî hedef girtin ew xwe ne ji Rojavayê Kurdistanê tevînî jî. Belê. Gelekî spas Newaf Xelîl berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanya ji bajarê Bochum. Gelek spas bo vexwendinê.